Dema heyet Tehrir Şam heteşe kete Şam'ı gelek bajarên Tirkiye pênaberên Sûriyê derketin kolanan û ketina rejima Esad bi çalakiyên girseyî pîroz kirin. Welatiyên Tirkiye jî ev geşedanên ku pêk hatin bi baldarî temaşe dike. Hin ji van rewşa ku derketiye holê ji bo berjewendiyên Tirkiye erênî dibînin. Lê gelek kesên din jî bilakis difikirin û naxwazin ku Tirkiye têkelî nav mesela Sûriyê bibe. Akif Ahmet keseke ku li Enqerê dije ew ana xanenişîn e lê radigîne ku di vê mesela Sûriyê da Tirkiye ti tiştek qezenç nekiriye bes zirar kiriye. Amerika kendi iş bildiği şeyi uyguluyor. Amerika tiştek ku dixwaze bicîtîne. Di vê derê da ti qezencekê Tirkiye nîne. İsraîlê li wê derê sinorê xwe fireh kir û evlêkarîya xwe çêkir. Kurdan jî devleteke cuda damezirandin û Tirkiye ti tiştek qezenç nekir. Ez nizanim alîgirên desthilatiyê ji bo çi kexweşî dibin. Gelo Kerkûkdan me, Musul'dan me. Divan deman da pirsa herî sereke ew e ku gelo pênaberên Sûriyê piştî ketina rejima Esad wê vegerin welatê xwe an na. Ji bo vî çi amadekarî tên kirin, çavê wan ana li ser vî ye. Lê welatiyên Tirkiye dixwazin ku êdî bila pênaberên Sûriyê vegerin welatê xwe. Türkiye'yi boşaltsınlar kardeşim. Benim vatanımı bana bıraksınlar önce bir. Beri her tiştî bila welatê me wela bikin û jî me re bihîlin. Em tira xwe nakin, em ê çawa têra wan bikin. Şer rawestiya êdî bila biçin, arastî diçin ku bila biçin. Min qet eleqeder nake. Bila vegerin welatê xwe. Bila me jî me re bihîlin. Suriye'deki birçok iller eski Osmanlı'nın Gelek bajarên Sûriyê di dema Osmanî da yên me bûn. Lê ez dixwazim ku sinorên Sûriye werin parastin. Cîranê me yekî baş be ev ji bo me jî giring e. Lê ya esas ew e ku em sinorên xwe biparêzin. Ji bo ku her dewlet berjewendiyên xwe diparêze pêdivî ye ku em jî wisa bikin. Di bin serweriya Heteşê da li Sûriyê amadekariyên hikûmetekan nû tê çêkirin. Lê Sûriye wê tê keve rewşeka çawa çav ana hemû li ser vê derê ne. Ev yek ji aliyê welatiyên Tirkiye ve jî tê merak kirin. Lê welatiyên Tirkiye ji sîstema Sûriya nû zêdetir dipirsin gelo pênaberên Sûriyeyên ku li Tirkiye ne wê çi wext vegerin welatê xwe. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.